Ji bilî deverên Nêrwe û Rêkan, devera Nihêl jî kefta di metirsiyê de. Gundên Sergelê û Sigêrê û Tadgehîte Guherzê rojane bi çirî şilayê leşkerê Tirkiya ve têne bordûman kirin. Şer û aloziyên çend mehên borî li vê deverê metirsiyeke cidî li ser çolkirina van gundan dirust kiriye. Xasatan van hesê gundên me nihêliyo Yo berdewam e ve 34 heyv e. Yanî top yê tên mala dikevin, yê tên rexên gund dikevin, yê aqorê me dikevin. Yê çi ciho yanî em ê temîn nîn em bên em diçin vê cihê em çekê temîn nîn sîlah nayê te vêrê. Her cihe ku tu biçiyê yanî tu yê temîn nî. Vêca jiyana gundiya gelek yo metirsiye vê govê. Yanî em nizanîn derkevîn gund her xetere, di gund de bîn her yew xetere vêca rewş gelek aloz e. Derencamê bordûmanên berdewam ziyanên madiyên zor hatine tomarkirin. Projeyên ajalî û zeviyên çandinê zêdebarî mal û samanê hevwelatiyên deveran hêl bûyne qurbanî û dever bi êkcarî di metirsiyê de ye. Qesf mustemir e. Erê wala şev û roj û hemû ma çi hol nîne. Gula top tên, xwedê gule tên eve ho eve gula top vîrê kete se mola me seyara me top vê keft pîç kir. Gelê molê dî. Wan seyara me hemû pîç kir. Hemû nemo. Wan dewr û bira sor û xolê didin wan toto wan binciyo hemû şev û roja xolê me ve ye. Bes ne bi tenê gundê me teqrîben ev gundê dikevine nav navbera geliyê Rişave heta geliyê Sergerê de. Ev menteqa henê heta pitir ji menteqê dîtir yê metirsiyê de. Xelkê wan ema ev gundê tenê nizar ev çar gunde çûl kirin van rojê çûyî. Ev menteqê bi am vê menteqê heyata wan gelekî nexweş bî. Wek jimare teqrîben daxilî gund bi xwe heta nêzîkî 12yê vê keftî dewrûberê gund em wan hesab nekin. Derencamê çalakiyên leşkerê Tirkiya li sinorê qeza Amêdiyê û bordûmanên berdewam, ji bilî ziyanên giyanî û madî bi dehan gund jî hatine çolkirin. Li destpêka ev sale jî gundên Mijê û Kevnemijê û Spîndarê û Girgaş li devera Berêgareyê hatine çolkirin û niha metirsiya çolkirinê li ser gundên devera Nihêl jî dirust bûye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Qeza Amêdiyê.